Me behsa avakirina komelgehan li Efrînê kir, komelgehên ku ji bo Ereb û Turkmenên hawirde têne avakirin. Mîvanekî min ji Almanya hebû, wê demê înternet çênebû. Heval dibêjin, yanî li kontrolê dibêjin înternet temam e. Selah Henan e, lêkolînerekî Kurd e, ji Almanya ji bajarê Neumünster li gel min e. Kek Selah bi xêr hatî. Spasiya te dikim. Baş e. Min hez kir destpêk bizanibim kî kî peran dide ji bo avakirina van komelgehan? Kî fînanse dike? Kek Dilbixwîn sê cihet dewletî hene weke Qetar û Kuwêt û mixabin jî Filistîniyê 40 80 ê ku li Îsraîl bi cih dibin Ewna sereke ê ku temwîla vê mustewtenetna dikin. Yanî mesel nimûne bi diya bi rêkê saziyên civaka sivîl lê di bin re jî temwîlekî dewletan ji vê kesna re heye. Yanî em dest pê bikin ji Qeterê, Cemîyet El Beyan El Qeteriyê niha mustewtenakê li gundî Avrazê Nahî mabeta ava dike. Cemîyetên Kuwêtî weke Cemîyet Rehmê li Alemiyê wê jî gundê Kuwêt Rehmê mabênê Qîbarê û Xaldiyê 380 mal ava dike û dest pê kir bi merhela yekê bi cih kir û niha jî dest bi merhelê dudiyê û sisiyê dike. Cemîyet Tenwîr Xeyriyê ew jî cemîya Kuwêtî ye Gundê Besme Sekeniyê meşrûekî pir mezin e, derdora 508 mal û avahiyê wê ji çar taqa û sê taqan e ji kevir û bêtûnê. Hin din jî ew saziyên bi navê Filistîniyê 48 mixabin jî Key bi navê Qeryet Imtobe. Qeryet Imtobe bi xwe jî gundeke nêzîkî Qudsê ye. Ew jî niha li nêzîkî Şadirê gundekî ava dike derdora 40 wehde sekenî 40 mal e. Cemîya din jî Munezemet El Hey'e El Alemîye Lil Îxasê ew jî Temwîlê wê Filistînî ye, mistewtenet gundê El Emel ê dudiyê ji ber ku Emel yekê berê hatî avakirin di gund kêlek gundê Kûbelê û ew jî ji pênc beşa ye, beşê yekê 100 mal e û der li dawiyê bigîne 500 mal. Saziyek din jî bi navê El Eyş El Keramê ew jî meşrûa Qeryet Besmê ew jî temwîl dike. Cemîyak din saziyek din bi navî gundekî din mixabin Li kêla Qudsê bi navî Ez-Zeîm ew jî gundek ava kir ji 75 mala li nêzîkê Cindirêsê û ez çîrokek vê cemîyê jî heyî sê kesê wan gihîştin Efrînê bi cewaz sefer Îsraîlî manê îftîtaha vê gundî hazir bibin. Yanî ew Tirkiyê re derbazî hundir Efrînê bûn û cewaza wan Îsraîlî bûn. Cemîya çarê ji evno nîmûne ne ji te re tînim. Belê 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 ez dixwazim bizanibim. Cemîyet Wefa El Muhsîn El Xeyrî ew jî temwîla wan ji Erebê bi 40 80 tên ew jî gundekî li nêzîkî Mihemediyê ava dike. Cemîya ku nuh dest bi meşrûê xwe nû kirî bi navê Cemîye El Xeyrî El Îxasîye El Ecnedîn ew jî li nêzîkî taban ê wan kûn tenê ne, bingeha wan bîtûnê li tenê kûn in, derdora li tiştê di vir de mixabin çar hektar erdê xelkê du kes in ji gundî Şîtko birine û 280 dor zêtûnê ji hil kirin ji ber ku dixwestin wê gundî li wir ava bikin. Kak Salah, Ke ev girîng in. Bi rastî jî mala te ava ku te ev qas zanyarî kom kirine. Ev erebên 48an yan jî filistîniyên 48an yên ku hatine li Efrînê hatine bi cî kirin, hejmara wan çi qas e? Çend kes in? Niha erebê 48 bi xwe nehatine cihkirin. Erebê Muxeyem li Yarmûk di Muxeyemê Mehmûdiyê de dora 1000 kesî bi wextê Penaberbûnê ji Muxeyem li Yarmûk çêbû, ew jî bi kesê Ğûta re hatin li Efrînê bi cû bûn. Lê ev tenê temwîl dikin. Erebê 48 saziyên xwe di bin kontrola Ixwanên Muslîmîn de tenê pera kom dikin di nav hev de û dişînin ji bo avakirina avahiyan ji xelkê Baş e. Ev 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 mistewtene yan jî ev komelgehên ku têne avakirin Kurd nayên tê de nayên bi cî kirin? Tenê Ereb û Tirkmen in? Ti cara heya niha, ti cara ez ez wasiq im ji vê gotinê, ti mal Kurda tê de nehatin bi cih kirin. Piraniya kesê ku tê de hatine bi cih kirin malbatên kesên çekdar in. Girêdayîne bi saziyên çeteyan. Baş. Ev em gelekî behsa avakirina van komelgeh û mistewtena dikin. Xetera van projeyan çi ye li herêma Efrînê? Metirsî çi ye? Keko kek bi dil bixwîn. Eger ev em zanin ey herb, ey cengek li welatekî çê dibê penober pir dibin û di wan rewşê Sûriyê de jî derdora 8 milyon kes penaber bûn. Çû ji Efrînê jî derdora 300 400 hezar kes derket, 300 400 hezar jî ji Ghouta û derê din anî. Lê metirsî ew e ge ev penaber bi şekilkî mueqet bin ti pirsgirêk tune. Lê tiştê dibe li Efrînê in avahiyên tên avakirin ne kûn in. Avahiyên ji bîtûn û kevir in. Avahiyên daîmî ne şixulê ku welay di bin kûna de bin yan cihê malbatê me yê Kurda de bin. Tu zanî mala na ê wan e wê derkevin her wextekê. Lê metirsî ji ku tê? Metirsî Ji du tişto tê. Cihê avakirina vê gundina li ser sînorê di binî çayê Lêlûn de hafê Efrînê wek şirîteke ji Efrîn dest pê dike, di Şodirê re derbas dibe derê Hundir Cindirêşê. Weke enî xwestekek di vir de ye, armancek wan di vir de ye. Çayê gundê me yê çayê Lêlûn û Şêrewa ji Efrînê biqetînin. Ewa ez dibînim wek ez dibînim wek cografiya belavkirina vê gundina û avakirina vê gundina ev e. Tiştê didiyê ev gund li ser qûnaqan tê avakirin. Qûnaqa yekê dest pê dikin wek bingehekê dîdinin lê di projeyên wan de bikin 300 û 400 û 500 yanî wek mûtikeke ji avakirina û mestir gundin û bajarên mestirîn ji vê tiştê niha dibî. Ev metirsî lê ke penaber berê de ji Efrîn û Kurdê me yê Efrînê dilê wan û malê wan vekirî bû, ji 2010 de penaberê derdora me li Efrînê bi cih dibûn. Lê gava bibe projeyeke di Efrînê de bimînin, metirsî di wir de ye û ev nûme tiştê navnîşanê xiyan tên, ina proje ne projeyên mirovekî penaber e, bi mueqet hotî, proje projeyê bi şekilkî Demî di hundir Efrînê de bi cih bikin. Baş e, îmkan heye kek Selah, derfet heye yan jî riyek heye ji bo ku em bibêjin bibe sebeb ku avakirina van komelgehan biçûk bibin yan jî neyên avakirin idî. Divê çi were kirin? Niha bi rastî ê tevî silev çareseriya pirsgirêka Sûrî û her penoberek vegerê mala xwe. Vene penoberê dindir Exûd, Efrînê ji Xûta, ji Bûkamel, ji Dêrûzûrê vegerin mala xwe û penoberê ji hundir Efrînê derketine ew jî vegerin molê xwe. Ev serekeyê çareseriyê vê pirsgirêkê. Lê ez bawer im ev girêdayê bi çareseriyê pirsgirêkê Sûriyê gî. Lê niha di vê demê de meriv kone çi bike xêrî em konibin dextekî li ser vê dewletên wek saziyên saziyên civaka sivîl kar dikin ji bo vê avahîna û meriv dextekê bide li ser Qeterê, li ser Kuwêtê, li ser Îsraîla Erebê 48 Wezîr nimûneyek îştarî misala çûnî hin biradera bi alîkariyê me jî wek nameyeke ji dewletê Kuwêtî re avşandin di rêya endamekî Meclis el Ummî el Kuwêtî wî jî şand di Wezaretê Xariciyê wek biryarekê derket ku nema çê dibê ew temwîla vê gundina li hundir Efrînê. Fe tiştekî baş bû di rêya dextekî dîplomasî, di rêya dextekî duwelî bi alîkariya ev civakên sîvîl û bi alîkariya tevgera me yê siyasî em kênin tîçekî rawestînin vê karî li hundir Efrînê dibe. Lê ez dibînim çareseriya dawiyê ew e ku her kes vegerê mala xwe. Bi kurtî zehmet nebe niha çend kes yan jî çend hezar yan jî çend Kurd li Efrînê mane? Keko Efrîn di baweriyên min de gor îhsaa wan ne ji cem xwe ez tînim. Li hikûmên mueqetê Sûriyê li 2022 diya hêjmartinek derxist ku 132 hezar Kurd li nav lê dikin Sukkan Esliyîn, 132 hezar Kurd li hundir Efrînê bi hêjmartina wan û 480 hezar penober li hundir Efrînê. Di baweriyên min de Ê kesê ku li hundir Efrînê mayî derdora 25% in û roj ji rojê berê jî 97% bûn wek tu zanê lê mixabin hew heta ew 25% bi demê re kêm dibin zêde nabin. Kesê ku vedigere pir kêm in, kesê ku temenê wan li ser 60 û 70 salî re pir in, dimirin kes ew malina tên girtin. Mixabin. Ez bawer dikim ki ev reş berdewam kê belkîm Kurdê me yê li Efrînê bibê 20% û kêmtir. Heyf, heyf, heyf. Heyf. Heyf, Xwe binezê rastî. çêrokeke biçûk Heyf, ku ji berî heyf. ku dawî dike. Wefdê wextê ji gundê Zeîm ji kêlekê Qudsê hat Efrînê. Taban bilmunasebe wextê pere kom dikin bi şîkê li Îsraîlî kom dikin û hesabê wan di binûgê Îsraîlî de ne tu wê zanibê. Hatin serdana Efrînê kirin çûn serê. Tu zanê li pîşê serê nesbek heye navê şehîdê Efrînî li 48 gul Filistîn mirine heye. Min jê re nivîsand min got xwaske berî tu hildikişe serê Li ber wê nesbî biskin navê Kurdê Kurdaxê ê ku ji ber Filistînê ve şehîd ketine tu bibînê. Me ji we re Kurdaxî şandin ku parastina we bikin, hûn jî ji me re meriya dişînin ku gund û û mistewteneto ji me re ava bikin. Gelekî spas. Lêkolînerê Kurd. Spasiya te dikim kek Dilbixwîn. Spas. Selah Henan ji Almanya ji bajarê Neumünster. Spas keko.